Êvar baş, bîner û guhdarên berêz yên kanalê Badînan xoşhalîn careka dî em û hîn gihiştine fêk û dû ji wî pêşkêşkirina bernamê hewe bi zelalî. Bîner û guhdarên berêz xelekên bernamê bi zelalî dema têne pêşkêşkirin mêvanekê zor berêz li vêrê amade dibît bo yekî em giftûgoyekê bikeyn li ser babetekê girêdayî bi jîn û jiyara xelkî ve û girêdayî bi Rojanên me jî ve ka çawa dê bûrin yan jî dahatê vî welatî ka dê çawa rojanên vî welatî yên tên dê derbas bin. Her çende evê her Xwedê zanî lê dema mirov jî gelek di serbora de bît mirov pêşbîniya gelek tişta jî diket û wekî em kurdî jî dibêjin xiyare li tîtkiyê diyar e ew jî tête gotin. Bo xeleka vê carê û pitir xizmetkirina hev, mamostayê zor hêja, kesayetiyê berinyasê parêzgeha Dihokê, siyasetmedar û şilovekarê siyasî mamosta Samî Etrûşî mêvanê bernamê bi zelalî ye. Dê giftûgoyên rêk û pêk hêne kirin sebaret rewşa Herêma Kurdistanê, sebaret sinûrên Herêma Kurdistanê, sebaret peywendiyên Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Iraqê û li sala 2021 ê û dabînkirina çi budca Herêma Kurdistanê bîtin li projeyasa Iraqê de yan jî em bêjîn dabînkirina mûçên fermanberên Herêma Kurdistanê bît. Hejmareka pisyarên dî yên wekî va jî dihêne gengeşekirin bi kerema xwe heker bînerên me bin. Mamosta tu gelek bi xêr hatî ser sera ser çavan. Her hebî spas gelek safî sax. Zor zor spas. Mamosta em li wêrê dest pê bikin çimku rewş di rûyê emnî de bîti taybet va roja me nevêt pitir em bijîn xelkek bête tirsandin bes diyar e nearamiyek heye diyar e nerehetiyek heye bi egerê hebûna hebûnên cuda cuda mîna Turk dê bêjîtin manê PKK yê li çiyayên Kurdistanê PKK dê bêjîtin manê em ê li mala xwe Herêma Kurdistanê dê bêjîtin bila PKK biçîte ve Bakurê Kurdistanê. Yanî Herêma Kurdistanê berevkî veçît. Hemî destpêk û dîmahîka patka kê de şikest Herêma Kurdistanê ku ez û tu û em hemî ne. Rewşa Herêma Kurdistanê di vî biyavî de çawa tête xwendin? Pêşiyê zor spas bo vê derfetê û silav û rêz bê te bo te bêguman û bînerên bernameyê te ye Zor spas. Û mixabinî ve heker siyasetmedar bît, heker şirovekarê siyasî bît, yani hergav kêm û kasî û neqs dikene wa û hink elamî bi axiftina xwe ya xweş were dikin xelk heş we biket û kel bît waş me ve. Ne, em em şeyn yên wekî cenabê te heqîqet bo xelkî diyar kirin ku me li Kurdistanê ne ku cenabê te hazir e kesanên wekî yên we yên heyîn rastî em we dilxweş în. Gelek memnûn im. Hemî ne bes hindekên heyîn ti bilên destana li vî bajêrê diyar in û heqet vê ti nehêne berzekirin. Şqence te memnûn gelek sabi selamet bîn. Mixabinî ve ez bêjim hemî zivirî deve bû babeteke ku cihê kêşa deverê hemî mewzû siyaset e. Ku em vî mustalehê giştî bêjîn. Bes ev siyasete çi ye? Çi wekû bêjin elûmê siyasî de bêjin karkirina çi hikûmet bin, çi hizbên siyasî bin yê cida cida vê cihê dewletê bin an jî yê Herêmê bin bo nimûne dewletê dewrûber bin, Bexda bin eve hemî kartêkirinê diketin ser rewşa aborî ya komelayetî ya hema jiyana mirovî hemî bêguman jîr û jiyana xelkî hemiyê têkit dedin hemî jî zivirî teve mewzûyê kadanê siyasî. Dîsa mixabinî ve her yekî berjewendiyê di xwe yê teyên. Siyasetê de dayê min hemî layan li berjewendiyê di xwe digeriyên pitirî ji ew berjewendiya giştî ewa nav tê te gotin. Û mixabinî ve dîsa gelek cara merema qanekirina xelkekî ku ev bo berjewendiya giştî ye, çendîn karesat çêdibin bo layenekê peywendîdar bice hizb e, hikûmet e, dewlet e. Bi kar tîn dibîjin bo berjewendiya giştî ye, ew xwe bo berjewendiya layenekî bi tenê ye û yê zerermend ew giştî ye ew ew behs dikin. Bice heker hewlatî ne heker bijîn Xelkekî bêguneh e, em her gav bêjin ku hewlatî ye bêguneh rastî çunku çi lepî danîne di zivir deve siyaseta xwe em bêjin jîwarê xwe hemî radestî hindek hizb û layena diketin an hindek dewleta diketin ku ew birêve dibin ku erkê we ewî şûrî bikin. Bije eke em zivirîn ewa te kerem kirî behsî Herêma Kurdistanê bikîn. Bi mixabinî ve dema cihek, erdek bîte cihekî stratejî, cihekî gelek wekî dibêjin cihê temaiya layenên cuda cuda. Ewelê têt ew çave welê diketin ku vêca hergav kêmasî û qusîrî bigihene kê, bigihene hewlatiya dîsa bi zivrê de be. Herêma Kurdistanê ku heke em bêjin Kurdistana Başûr taybet. Ku bi navê herêma hatiye danan. Em behsî Kurdistanê hemî bikin kêfdiyet kar destkar desatê de rastî. Her çar parçeyê Kurdistanê. Çunku hatiye dabeşkirin ser layenên cuda cuda vir herikî bo berjewendiyê xwe. Eger Furs e, eger Tirk e, eger Ereb e ya bi xwe bi karî nayê bo bo berjewendiyê xwe. Bes dema em bînîn heta layenê Kurdî jî dema tê hukimraniyekê bi şiklekî diket yan desthilateke dikevîte tlepî de dîsa bo berjewendiyê xwe yê layenî werê diket ku hewlatiyê Kurdî Zerermend bîtin, hal vêrê cihê karesatê ye. Eger bêjin qewmiyet e, neteweke cuda cuda ye bi xwe bi xwe diket, dê her yanî her neheqî ye. Bes muhîm dê bêjî baba ew bo karê xwe yê taybet an bêjî netewa xwe diket. Bes Kurd, dê sekê hizbên me yên Kurdistanî, ev nakokiyê di navbera hizbên me yên Kurdistanî de gelek li dev min pitir in ji ava em bînin gel dewletê dewrûber û deverê. Û ew in dîsa ew dewlete ne wa bi kar tînin wa hizbên siyasî bi kar tînin dîsa da şerê di navbera me de berdewam bin û berjewendî zivirî te ve bo wa dewleta bêguman. Te behsî mewzuê bûna pkk bo nimûne li vêrê li gel eger partiyê eger êkêtiyê er hizbê me yên Kurdistanî ne. Hergav em dikevine vê kêşê de pkk mafê wê ye li vêrê bît yan nebît? Ez bi serahet bêjim ez wekû takekê Kurd Hawlatiyekê Kurd mefroza Kurdistana Başûr cihê Kurda hemiya bîtin. Bes dema ed bîte babetekê siyasî berjewendiyê layenekê kiyanê hawlatî bûnê. Bizabet kiyanê hawlatî bûnê êk ya duê jî Seyda Bilbil ev em ji bîr nekin ev kiyanê me wergîtî ku dibîjinê Herêma Kurdistanê piştî rêjan rêtina çendîn hezar şehîd daye, xwîna şehîd daye keftiye vêrê. Û ne efsanehiye ew bêjin xebate hatiye kirin heta geştine vî astî ku şiyaye tiştekî ha ji parçekê ji Iraqê veken ku taybetmendiya xwe hebin li gel ku kareset nok em tê de dijîn. Bes vîca em bêjin ev hemî qurbaniye ev çend merem dîsa heker bêjin heker mewzûe berjewendiya giştiya Kurdistaniya baye her hal da bêjin baba bila hinde car em qurban bîn bo hindekê dî. Bes dema dibîte dîsa berjewendiyên hizbekê layenekî ez bêjim vê tin xetekê sor bû danîn. Birayê Kurd dêt me yê Bakur bo nimûne birayê me ne. Heger me nanek hebî divêt em pêk veqet bikin. Tamam. Bes heger mewzu ev ye layenekî siyasiyê Bakur vî babetî bi kar bîndin bi xwe û her ro teyarêt Tirkî ser serê me bin û û hewlatiyê me heger bîjin birîndar biket û bi êşînît û bi kujî şehîd biketin ez bîjim vê tin ew xeta sor bo wa jî bîte dan. Vîca lewma ez bêjim ne ez dîfaê ji vê bêjim wekû hizbê layên Kurdistanî ne wa jî siyaseta xwe ya xelet heye ku em bi ser baxivîn. Piştî hingê bes ez bêjim wekû sinorê me yê Herêma Kurdistanê êk ji me tirsiyê dinoke em tê de jîn her roj jî topbarankirina gareyê an her cihekê dî bîtin. Cihên Kurdî. Eyê me yê Kurdistanî ez bêjim lazim e sinorek bo vê jî bête danan. Tirk e Yanî ji demekê dirêj de her ev tehdaya kirî û bi çi şikla em wî heqî vît nedeynê bîjin madem wisa vîja tirk menayê heq in ne wela cerîma here mezin e ku êk pêngav jî ji sinûrê xwe derbas bîtin bête di nav me de bes mixabinî ve ne Iraq li gel me dirawestîtin ne bîjin wîlayetê ê girtiye ku her gav bîjin wekî bîjin helîfê me ne hevpeymanê me ne bo me dirawestin ne dewrûber heta dewletê dewrûber jî dirawestin Tirka bi keyfa xwe tête di nav axaka Iraqê de, tête di ser bîjîn esmanê Iraqê zerba xwe dayîn tu zivirî deve kes nîne beramberî wê birawestîtin. Vîja eke ez bêjim heke me çêbaya Kurd pêtivî bo me hemiya şerek kiriba li gel Tirka ku neşiyaban nêzîkî vêrê bin bes kawdanêt me wisa harîkar nînin rastî ku em vê bikîn. Vîja dê zivirim bêjim kawdanêt me yê nûke gelek hestiyar in wekî te amaje pê kirî eger laya emnî vebîtin bi rastî Êk ji me tirsê here mezin li ser me ne nahiya emnî ve ji heker bûna hatina Tirkiyeyê bo vêrê ye, heker dîsa berjewendiyê Îranê ne û têkdana wez'ê Kurdistanê ye. Eger me tirsiya diya here mezin dîsa ya Iraqê bi xwe ye ku ne gelek ji mêje sopayê wê li ser sinorê Herêma Kurdistanê bûyne. Ji nahiya emnî ve me tirsiyeke hey. Bes ez bêjim nûke me tirsiya me ya pitir ya mezin ya aborî ye ya siyasî ye nûke. Li ser Kurdistanê pitirî ji eva emnî. Emnî pişkekê digirît, bes eger em pitir li ser ya dî prawsîn ya şime pitirî ya aborî û ya ez bêjim siyasî bi geleka metirsî Ez dî vê pisyarê jî kem paşî em diçîne tewerê di wê heqîqet. Baş e. Heger hizbên Herêma Kurdistanê bi hemî ve yanî çi hizbên mezin yan jî hizbên kêm kêm evên kê ku em bêjîn kêm di parlemanê de yan jî hema wicûda we belku parlemanê de nebîtin. Êk dest bin. Em ê bêjîn digel PKK jî. Tu nabînî wê gavê heger çi nebît Tirk dê hizreka dî ket. Yanî gelek nexweş e hizra hîç kesekê nekey û tu bêyî nav mala min de birayê min jî biqutî. Bila her ca ew birayê xelet jî bît. Bes heger. Em hemî bûyîne yek ew birayê xelet jî em ê bêjîn pkk. Nimûne yanî ferazan ya xelet e ku li vêrê ye. Bes çinku me gotiye ve Kurdistana mala hemî ya taybet Kurdistana azadkirî. Baş e heke kurdek li vêrê cihê xwe nebîn padê li kîrê cihê xwe bîn. Vêrê azad e, vêrê bin destê rijêmekê derkeftiye. Her ger kurd hemî êk bana digel pkk jî êk ba û pkk jî li vêrî bît da eva vê gavê çêbîtin? Da em kevîne di vê metirsiya eminî de? Yan jî da xirabtir bît û da tirk Kurdistanê dagîr ketin? Heger me ew hîviyê heba, ez bijim hîviyeke. Here li roja ewilî. Çimku pkk ne ew e duhî hatiye vêrî. Ev e bi sala ye li vêrî. Bêguman. Eger me ew hîviyê heba ku Kurd dibine êk û di êk helwîst hebin, ne Tirk û ne Îran û ne Iraq û ne dewlet Erebî kesê xwe li ber singê Kurdan Di vî haletî de madem em nebûyne êk, pêgehê Kurdî çi lê hat? Wekî aha vê gavê lê hat ku her demê hêzeka dî ya biyanî yan heta ya Iraqî jî bivêt, dişêt, dibêt nav mala me de ya bivêt biket û biçît. Axir ev e çi kiyanê Kurdî heye wisa? Mebdeeke di siyasetê de an jî bêjin hema wekû şer giştiyeke em bêjin. Şerê siyasî bîtin an yê eskertarî bîtin her babetekê hebîtin ku ereb gelekê bi kar tînin ku bêjinê ferq tesud. Mane? Her cidake tu dê biye serê, tu dê biye mazin, tu dê biye serê. Bêje ev e jî ya kar îna êsê de ebel bel noke wel me hatî layenekê siyasî nîne heger şiklekî ve peywendiyekê bi layenekê dî ve bîtin yê ji derekî ku ew e welê diketin ev Tefrîqe zêdetir lê bêtin. Eger noke min bawer e, hawlatiyê me yê Kurdistanî eger tu hemiya wekî ça bijî zivirîniye ve biryara xwe ew bi tak bidetin û bêjtin ka te çi biryar daye ku em meselen li vêrê li gel Kurdê me yê Bakur li gel yê baş bêjîn yê Rojhelat an yê Rojava û hizbên cida cida jî cida cida em bibîne êk hemî destê xwe dê bilind bikin. Bes berjewendiyê siyasiyê di hizb û layenên me yên siyasiyê di Kurdistanî ku çi Kurdistana me ya Başûr bît an Kurdistana mezin jî bîtin wê derfetê nadet. Zor gerek. Wê derfetê nadet ber hindê rastî min ew hêviye nîne. Lewma ez ser hindê narawestim. Min ew hêviye nîne min ne ev rûke ne 50 salê dî jî Kurd hemî bine êk helwîst û êk deng bo beramberî dijminê dewrober xastan yê dibêjin hemî welatê dirawsê Herêma Kurdistan. Zor giring e. Mamosta em dihîne ser babetê me digel Iraqê taybet ji rûyê em bêjîn aborî û darayiyê ve. Demekê de perlemanê Iraqê pirt û belave bû. Evî digotî belê yê dî digotî ne. Yanî tiştek nebû bi navê hêza perlemanî. Û cenabê te jî şahid e û tu çend sala jî li wêrê bû. Gelek perlemantar jî me tînane vêrê da bêjine me tiştek nîne navê perlemanî. Vê gavê perlemanê çi dikin? Ê bêjîn kutlêt şîayê çi dikin hindek. Biryara wa vêt yê disepînin. Biryara wa nevêt yê radikin. Bî di vê gavê em bişên heta hedekê mezin bêjîn eva perleman. Baş e. Çi çêbû wextê ku em dişiyayn we bikeyn û vê gavê em neşeyn ewêt ku duhî bi xwe ders li me wergirtîn ew şên. Çi çêbû şîe holê bêne he eve bi heyva ye proje budceyê em bêjîn pesendkirina budca Herêma Kurdistanê yan ya Iraqê bi giştî holê tê te hew we vithere we vitwere we vithere bît hemî razî ne. Serokkomar razî ye, serokê hikûmetê razî ye, serokê perlemanî razî ye. Heta vê gavê tirs li hindê ye biçîte perlemanî dengî naênî. Kî dengî nade tê? Perlemantar nade tê. Em dîtina min perlemanê Iraqê, Meclis Nuwab el Iraqî ku navê dane tête gotin, ji 2006 şeşê hatiye pêkîna taban. Benî 2005 Cemiya Wetenî bû. Evroke gelek lawaztir e ji 2006ê. Axir bû. Lawaztir e, hadê zivir me ve mewzû ku helwîstê wê te kerem kiriye. Belê. Wekû wekû çawa bîjin dezgeh wekû muessese dîtina min ke gelek lawaz e perleman. Bes kî ew ê biryarê didetin heta ew perlemane biryarekê bide dijî Kurda bîtin, dijî helwîstê Kurdî bin an dijî wezîrekî bît an dijî serok komar bîtin her kesekê hebîtin. Zivrî te ve serkirdayetiya wî ya siyasî ew ê wa pal detin. Bes tiştekî dî qewsekî bide min mamostayê berêz. Li vêrê perlemanê Iraqê serokê hikûmetê bire jûr ve di hola perlemanê de serokê hikûmetê. Derkeft keseke rêz û îhtîram û tenê çi tiştê dî ne. Ev e kê we kir? Ez lewma dibêjime te, perlemantar dema berjewendiyê layenên cuda cuda. Perlemantar hindekî teyên noke jî ku ji 325 hindek keteka dê jê girî ku biryarê dixwe yê takiyê teyên. Di biryara takî detin û goxina dete layenên siyasî. Bes naşte cihindê de ku serkeftinê di wê biryarê de bîn. Çimku zorî ne nîne. Dîtina min zivirî te ve her dîsa biryar biryara kutlêt siyasî ne. Serokê kutla. Wêrê de belê ew û kutlêt siyasî dema dibêjin yanî kutla siyasî wî ji rol nîne. Belê belê belê. An serokê kutlê ye ku di perlemanê de endam e. Yan jî em hindek şo endam nîn eslen serokê tu derve bû nimûne Emar Hekîm biryarek da bila li perlemanî nebîtin. Xilas biryara wî di birê veçît bû perlemantarê tu yê nav meclis niwab nav perlemanî de. Her wisa jî eger bû layenekê wekî bo nimûne berêz Malikî bibînîn an Rewtê Sedrî. Rewtê Sedrî bi heyata xwe Sedr nehatiye di nav siyasetê de mubaşir an bijîn postekê siyasî werbigirîtin. Bes her careke wî biryarek dabîtin, layenên wî yê siyasî, endamê wî yê siyasî perlemanî de min wezîr bin, yekser guhê xwe dayê. Lewma dizivirim bêjim mewzû ne perleman e yê bi hêz keftiye. Ne, ew te kerem kirî şîeyê bi hêz keftîn dîsa. Belê, belê. Şîeyê bi hêz keftîn dîsa beramberî kê ewa eger em xwe hesab bikin wekû Kurdistanî, bû çî? Beramber me bi hêz keftîn. A, bû. Esbabê tu em her gav em nayên ser esbaba bi rastî her gav dibêjin an ereb in ereb çiya û yo şofîniya tawa ye an wela bê Kêşê bi netewê ve girê. Yan em Kurdistanî pirto belav bûyîn û me êk helwîst nîne ez xweş boçûnit min ê taybet ev e çend e ez vê wekî dibêjin vê wekî dibêjin çekûçê xwe li wî bizmarê didem xeletî ne şwê ye. Xeletiyê serkirdayetiya me ya kurdî ye dema biryarê nadetin ku hindek kesê ast biçine Bexda. Ne me behsî hindê ye ku endam perlemana bitinê. Ne. Demekî de şîa rêz digirt dema êkê wekî rehmetî Mam Celal li wêrê şîa hemiya wekî bijin hîvî dikir carekê li ger întexarê. Êkê wekî kak Mesûdî li wêrê, êkê wekî heta li vi astê tinoke piştîngê endamê mekteb siyasî ne vê careke kak Berhem bîtin, Roj bîtin, Hişyar bîtin. Hindeka em li vêrê Bi xwe yanî galte pê dikin, yariya pê dikin û axiftina jî dibêjinê bes siyasetê de zêde bilbil. Mewzû siyasetê de gelek caran hindek caran navê toz hindek tînan, hindek heval li dewroberê min dabêjin tu behsî vî dikê ma filan hû nekiriye hû nekiriye dibêjin tu jê bigerî. Ew babetekê dî ye, babetê siyasî ye, tefawudê ye, danûstandinê ye, vê te kesê tosa li vê astî bin dema Emar Hekîm bi zor bivê carekê li gel rîntexarê. Dema Malikî rêzekê lê bigirît nezanît ka dê çawa li gel hesaba xwe ket dê çawa li gel rînte xwarê. Bes ev rike kî li gel wat rînte xwarê, kî li gel Malikî di rînte xwarê, kî li gel Heyder Ebadî di rînte xwarê. Dê zivirît hergav me şandekê heye Kurdistanî dema kêşê de mehekê dê teklîf ken bêjin tu here bo me bûdcê munaqeşe bike. Axir ew şande şinîka çi biket? Ev e saleke kêşe ne. Ev e saleke berdewamî warên şinîtxwê teyên serkirdayetiya siyasiya Iraqî heke ez bêjime te êk roj nîne warên tiştin nebin. Êk roj nîne heker komeka mazin deh pazdeh kom bûyîne heker çarek kom bûyîne yê biryara didin yê digehine biryara. Wî demî de serkirdayetiya me Kurdî li Bexda mewcûd bû. Hemî cara hebû di nav vê siyasetê de lewma wa jî rêz lê digirt, wa jî rêz li xebata wî ya siyasî ji rexekî ve digirt, li hêza wî ya biryarê dida ku wextê wî biryareke da zanîn menaya xilas kurd e biryarê didetin. Bes ev rike nwênerê me li Bexda kî ye biryarê didetin? Vîca ez dibîjim êk ji xelelê me serkirdayetiya siyasî ye pîte Bexda naket. Doktor Mehmûd Osman axifinek got bo hêşta 2006 em endam perleman bûyn, digotî mixabin kurdêt me, Pîte Bexda nakin û Washington nakin, wî ew her du nave tînan. Got ku her du cihê biryarê ne. Bexda heta ev rike jî siyasetmedarê me wextê tu behs key dibîjtin em û Bexda vê jî xilas bîn. Axir ezê min heke tu ew bûye ew desthilate tu xilas bûy paşî bila bi misalehê me ew dî nebîtê cadê heke bila paşî tu bikete Bexda. Bes ev rike tu mihtacî Bexdayê her ro tu hêviyê ji Bexda dikey Bexda hindeka para bo te firike da tu bişî rojê xwe birêve bibey. Pêtiviyê tu li Bexda bi hêz bî heta wê biryarê tu deyî tu xwe cuda kî. Zor. Paşî şerê xwe li gel bike. Ez vê gunehê naêxime stoyê parlementara bes ez diêxime stoyê kê? Belê. Şandê herî mezin ê Herêma Kurdistanê tata Bexda bi zimanê hewa endam parlemana me gelek cayê gulê bûy ku şandê herêmê tato dizivirîye ve jî parlementarê xwe nedît yê lîsta xwe nedît. Rast. Kê dît? Demê xwe yê dixwe şit borandin, hindek uqûdê dixwe em bêjîn mufawizat li ser dikirin, dîmayet hatine îmza dikirin û zivriye ve. Wextê şandê te, hikûmeta te, serkirdên vê welatî giringiyê nedene vî parlemantarî, axir çawa şîekê biyanî em ê bêjîn heta bila eve bîte meselê di neteweyî jî erebe dê çawa giringiyê dide kurdekî. Rast. Eve xeta xwar li serkirdên Herêma Kurdistanê heker bîtin zorîneya gelek ji wa parlemantara di cihê sengê ne di hizira xwe de û teamilê jî de heqîqet. Weye digel te me, bêguman ez dema dibêjim newêneratiya me ez behsî parlemantara nakim. Dirist. Rast e, ez gel hindê me daimen ew jî hizbê me yê Kurdistanî vê til wî astî bigerin dema parlemantara firêkene wêrê li ast bin çiku me jimara me sinordar e 325 a me 50 şêstekê endam parlemanê teyîn. Vê til astekî bin eqelen deh duwazdek bin pişiyên gel xelkî baxivin. Gelek ji me erebiyê nizanin çûnê wîrê. Vêca ez bêjim ew babetekê dî ye vê dil ser birawestîn bilfeil bêne jê girtin. Bes biryar ne biryara parlamentarî ye. Biryar ya serkirdaya ji derve berendê jî yê di fêrbûnê hişta demê me de 2006 ê de carekê babetê 2008 ê bû me gengeşe li ser babetê yasa hilbijardina dikir ku bû Kerkîkê madê taybet hebû hingê li ser em rawestiyabûn ku dê bo encûmenê parêzgeha per Kerkîkê çawa ête damezrandin. Me gengeşe dikir li gel hindekê Ereb dîsa ku hindek ji Sunne bûn hindek Şîe bûn. Ez şêm bijme te zimanê êk êk ezman got em her du jî. Got em ezê min tu bes va minaqeşa bike. Va gengeşa li gel me bike. Here eslen ev e Şwêdî biryara hatiye dan û serkirdê me yê gotiye me jî dê heta vî navî gote got here dê emsan bêjte we behsî Emrîka her ew dê bêjte we dê ev e birêve çîtin. Min jî galte pê kir, min got tu axiftinê tu bi xwe dibêjî û û ev e te divêtin bes me qane key, nebû êvar telefon bo me hatin gotî xilas dê ew nasa bi rê ve çîtin. Vêca ev e wekî te gotî ew perlemantare li gel serkirdê xwe yê rênçte xwarê hemî tefasîlê heta yê serkirdê me yê Kurdistanî dizanîtin tişta Kurdistanî me nizanîtin. Lewma şand wextê têtin bilfeil ew hemahengî ye, ew tensîq e li navbeyna wezîrên me yên Kurdistanî. Parlamentarên me yên Kurdistanê, yê Kurdistanê efwan li Bexda, li gel şandê Kurdistanê ew ê çite Bexda, vê tergaf ew hemahengiye hebîtin. Bes eve ji layekî ve ku min behsî biryara serekî kirî, biryara serekî wextê serkirdêt me li Bexda ne li ast bin, heta seke li astê wezîra. Demekî de wezîrêt me bi hêz bûn. Biryara xwe dida, bes nika neşêt wezîrê me biryarê dide, zivirk te ve vê serok hikûmetê wêrê ka biryara xwe bide. Ca ku biryara serkirdayet ya siyasî. Nwêneratiya me ya Kurdistanî, ev her du xaleke serekî ne. Xala sê rastî ew nakokiye vê em behs bikîn. Wele hinde cara li medyayê tê de kar siyasî li herêmê. Belê en ev nakokiye welê diketin, tu wextê li vêrê rêk nekevî, êk deng nebî, êk helwêst nebî dê li Bexda jî welê yêtin. Eqelen dê Bexda bo te bîte wekî bêjin firsetek bûa. Her carekê li gel layenekî baxivîtin û va nakokiyê li Kurdistanê hemiyê bo behs biketin, bişte tu mecbûrî kê dîfa'ê ji kê dikey. Her wî demî jî de da bişte em tu dîfa'ê ji kê dikey ew e ew ê mesela nefta te ya xarî, ew ê vê navî digel min taxift. Vêca ez bêjim ew nakokî ye, eger me şiyaban heta hedekî çareser kirin, nabêjin hemî bêne çareserkirin, îstîhale ye. Bes ti hedekî wî deng wî demî de dê êk helwîst û êk deng çîne Bexda, wî demî de ne şîe û ne sunne, çunku kurd reqemeke di muadelê de neşên bi sanahî ji dest bidin. Bes eger bi xwe bedîlên kurdî dîtin, erê wela dê xweş layekî dê te paş çi te digel layekê dî bi xwe rekevîtin. Mamostayê berêz, heta vê gavê pişka Herêma Kurdistanê ji butça Hikûmeta Iraqa Federal diyar nîne û ne şert e heke rûniştin jî ser hate kirin her êk car bête veşartin û yan bête berzekirin. Çimku heta vê gavê çi tiştê em bêjin melmûs diyarkirî nîne. Kî di vêrê de yê heq e? Herêma Kurdistanê serkirdên me dibêjin ev e hemî kêşewa di gel netewa kurd e. Nabêjin kêşewa kêşa madî ye. Nizanin ka parê vî welatî yê vê herêmê kî veçît. Dê ser çi binema vî parê de? Dê de tev kê? Dê çawa hête dabeşkirin? Çend li vêrê ne? Yan jî kêşewa hema tenê ew e ku ewa divêtin Herêma Kurdistanê, em bêjin wekî em kurdî dibêjin, di vêrê re bigirin û teslîm bibît. Ew tiştê, ew biryarê li ser den hema her ew bîtin û tenê em wekû heykel bimînîn. Êkiş metirsiyê çêbûyîn li Perlemanê Iraqê wekû te gotî hêza wî diyar bûyî dema yasaya qerzê pesend kirîn. Dema Kurda hemiya jî xwe kire êk helwîst, heta yê cida cida jî û neçûne jor jî bes perlemanê her rêve bir, çunku îsbat kir ku em şên bi zorîne biryarê di xwe bidin. Û bilfeil jî 2004 û 5 jî heta nûke ew hêza we hebû rastî heker zorîne bi xwe bi kar bînin, çunku şîe pitir in zorîne ne nav perlemanî de şênê biryarê cêbecê bikin. Bes karesat li wêrê wekî me gotî vê negihîte wî astî vê di babetekê tî yanî hemî cara behsî Iraqê tête kirin ku nimûne wê wekî ya Lubnanê ye ku tewafeqeka vêtin ya layenên netewe û mezheba ê ku du bigin heta ji Iraqeka êk wekî bîjin êk parçe bi rê ve biçît. Heke nabît Iraqeka êk parçe bît. Çiku şîe û kurd û sunne çi nabît êk bêtin yê dî nehêlîtin. Şîe hemî hêzê dixwe ve rastî. Wê hewlê de serkirdê siyasî yê Şîî hesken zivirine ve ku merkeziyetek hebîtin, hemî di lepê wa da bîtin, Bexda da bît ku ew xudanê di biryarê bin, wî demî de ew desthilatê dihatîne dan jî bo Kurdistanê, çi wekû destûrî de bin yan rojane ew ê birêve dibin dê jê stînin. Eger bi wa çêbîtin. Xeletiya kê ew te kerem kirî? Ji layekî ve ew biryara berî nûke ya 17 sadê ji bûdcê, çunke li ser behsî bûdcê ye. 17 sadê biryareka siyasî bû rastî. Rêkeftineka siyasî ya Iraqî bû ya Şîî. Kurdî eşên bêjim ku ev 17 sadê bête dan. Eger tu biziviriye ve wekû destûrê Iraqê bîte ber me sadê ne 17 ji ber me nakevî tu rastiye. Yani zivirîte ve lazim e yani dîf destûrê Iraqê dibêjtin lazim e li ser bo vî demî wî wekî bêjin esasî wî binemayî bête dabeşkirin ku ser hewlatiyê Kurdistan Iraqî hemî rêja nifûsê ye. Biza zivite Kurdistan çend e bi xeyrî bajar jî çend e wekî zivite rêjê vê dîf rêjê bête dabeşkirin çawa bû Besra çawa bû her erdekê dî bîte bes ew desthilatê destûrî hatîne dan bo Kurdistanê bo nimûne mewzuê petrolê ye bo madê 111 bi taybet ku gelek bi aşkira behs ketin desthilateke du ev herêma Kurdistanê bes ez bêjim dîsa ew nakokiyê me yê Kurdistanî welê kirîne em neşîn şilayekî ve çawa bêjim nediristbûna an nediristiya serederiyê li gel petrolê li herêma Kurdistanê bi rastî xeletiya ku bêjin rêvebirina wê êk bûye. Ya duê jî ew nakokiya di navbera me de welê kiriye ku em nebîne êk helwîst. Eger pêtivî bû gelek car em behsê madê 140 dikîn distûrî de. Def min madê 140 distûrî de ne hindî giring bû hindî yasaya neft û xazê vê dihat pesendkirin. Ji 2007 were ew yasa nehatiye pesendkirin û layê me ve Kurdistan ya mustefîd bû. Petrol te pê wê de bû dîv keyfa xwe teserruf tê de dikir. Ji ne zivrî wê yasayê cêbecê biketin. Eke ew yasaya an pesend ketin. Eke ew yasaya hat bipesendkirin ew desthilat nûke ew taleb dikin. Rast e. Ji nahiyekê dî veke em bêjin tu bêjî pa eslan ma dê destûriyê tencê iltîzamê pê nakin. Dê piyasayê iltîzamê kin. Eqelen dî te hêcetek hebît. Te yasaya derê xistî bi destê tu wa wî demî de te dê hêcetek hebît. Bes wextê yasa ne. Iltîzam destûrî neyê te kirin. Û wekî me gotî wekû destûr ew dibêjin mafê hemî layena wekî hemî êk werbigirin. Û ev roke Kurdistan ya lawaz bîtin wekî bêjin aborî jî û siyasî jî û xasan piştî referandûmê Iraq firsa bi xwe dibîntin. Hindî bişêtin yani ya ku tu çawa bêjin fişarekê bixte ser Kurdistanê berî razî bû bi 250 hezar bermîla dibêjin ew bû nake me 460 hezar bermîl. Derwaza. Derwaza jî berî hema sohbeta derwaza nebû. Hema bi sane hînoke 50 sadê bi xwe hasil kirin. Mal wêrê nokeyê tê te musîbeta mazin ew ê dibêjin tu lazim e melefê neftê hemê teslîmê bikî. Noke biryara wî ew e. Nakokiya va çend roja ser hindê rawestiyay. Layanê Şiîyê dibêjin tu vê tin melefê hemî li radestî min bike. Vî haletî Wî demî de eştî ez ê 12.67 de me te jî. Ne hevdeh haletî 2021 dê çawa borît mamosta? Yanî tu dibêjî tu çirîskeka emelî dibînî ku dê lêk nêzîk bû ya em bêjîn dê lêk têgihiştinek hebîtin ku xelkê Herêma Kurdistanê nebîta zehiyê wê çimku em zehiye topbaranê ne bila her ev sala wisa nebîtin ya pare û mûçey. Ewa girîng e. Xwedê wek ku hîvî, hîviyeka wekî bîjin umêdek, me umêda hey ku rêkeftinek çêbibîte ne li wî astî ewa hikûmeta Herêma Kurdistanê teleb ket û ne li wî astî jî ewa Şîe ku meselen daxwaz ket û melef hemî bête radest kir. Ez xwe gehandinê. Vî haletî me layanê seyê divêt ku va pêk bînît, bîtin wek welatekî wekî Emrîka bît yanî fişarê bike. Dîr nîne, ev ji dem ji demekê dirêj de her gav ew sehbetet hate kirin ku lazim e gengeşiyê her du layanî vê layanê siyê hazir bîtin. Çi wek ku Emrîka bîtin, çi wek ku Meclis Emna Dewlî bîtin, çi ku wekî me gotî Iraq taybetmendiya xwe ya heye lazim e Kurda ji bîr nekin. Bes li vêrê jî ez bêjim kemtir xemiyek me ya kirî Kurdistaniya. Em hemû zivirî neve careka dî me peywendiyê li gel bo nimûne Adil Elmehdî girê dayîn an li gel Kazimî girê dayîn an gel Heyder Ebadî. Em nehatîn layenê sî her gavê hazir bî. Divê te em eslen dan û standin me nekiribane ne nûke ne 2006ê. Her gav layenekê siyê hazir nebaye ku ev biryara hev pêk ve me daba. Wî demî de ez bêjim ku yanî şîe jî nedigihine vî astî ku daxwaza melefê hemiyê bikin. Bes me hêvî ye eger em bêjîn ne ew aste ew ê ku meselen bo nimûne 250 hezar bermîla ku em razî bûyne Kurdistanî. Min bawer e herekek ev danûstandina daimen tu seqfê xwe bilind dikê. Şîe seqfê xwe ya bilind kirî daxwaza hemî melefî dikin. Ew jî zanin melef nayê me nîşê dayî da bi tayê razî bû. Bizabit melef hemî nayê te radestkirin. Bes min bawer e di xîlalê heftiya tê de vêt neborî heta du heftiya biryar bête dan û ya şim ve Kurdistanî û Iraq dê bi şiklekî gehne rêkeftinekê ez heker xwendina min bo 2021ê bît wekî te amaje pê kirî Min bawer e eqelen eqelen dê baştir bî ji 2020 û ji 2019. Ev ya giring e. Eger ne li wî astê ku em berîkê me xewn pê ve dîtin ku 2000 nexêr bêguman nagehîte wî wextî carek. Mamosta zor zor sipas bo te ku tu mêvan bûyî gel me. Ser sipas bo te jî bo vê derfetê û her dem serkeftî bî û serfiraz bî. Bîner û guhdarên berêz, sipas bo kerema we ku hûn jî bîner û guhdarên me bûn. Heta xelekên bêt jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Bi xatira we.